Ema belkî bûtir bû. Ew li zivistan da. Ew li zivistan da av vederketinê ye. Berê Yani vir miçiqê. Yani berê dihat heya vê darî hanê. Heya dore yani yek carek xetra zêde dibû em ditirsiyan yani me digot mal me derî han rot kirin. Nav diketekî. Nêvê min Necmê ye. Qîza min Sûî Selûh im. Gundî Borêz im, ser Ferît im. Ew bû teqrîben 10 meh belkî hindik ma saleke bê av tenê. Em bû avê pir zehmet e wela. Yanî merweha tenê zorê hûrin. Ez kê bêjim yanî darê me hene gê eşk bû, bîstanê me gê eşk bû, keskayî nebû. Yanî her tişt nebû. Yanî bû avê yanî yanî pir zehmet e wela. Yanî em bêjin ava me tenê ne avê vexwarinê heya avê vexwarinê jî kêm e. Yanî hem avê şor vedixwin. Êvî bîro avê bîro jî kêm bîye. Min kirî avê ferê çi avê bîro jî kêm bî wela. Awanî wela yanî da çiqas dar me çand çiqas pere me kire wa darina wa darê me gê eşk bûn. Ew bîstan me çiqas temanî avê bîro eşk bû ew xetas vê nake em bîstanê xwe jî pê av din. Ew saetê ku kerebe jî tê kerebe zîf e. Axir derece zîf e. Ne avê qirimî hê. Tiştek tune yanî kerebe yanî ferêt em bêjin pir me ew kir yanî zilm pir me kir. Zilm pir şeab bû yanî. Ê werin siyahê êna kesek nê. Av nema nema yanî ez kê te re bîm sehra ye. Şûnî avê niha sehra ye. Zela rabî ye. Temo berê nebî ava niha jî gî bî gîha ye yanî xof ser çê dibê. Tirs çi ser çê dibê. Malê min ser ferêt e. Yanî ez jî komek zorî ne yanî tirs heye xof heye hezar tişt heye. Yanî em tirsin yanî em bêjin xey wela pir zehmet e yanî ez nikom wesif bikim ji we re yanî. Avê pir zilm me kir. Nikom bû yanî em rabûn em bû keçik rabûn em bû mesela em bêjin yanî xortê me keçikê me em bêjin peyê me gî rabûn seleh rakirin û me nikom bû kê avê de me kanibine. Yanî avê de ke me îhtiyal bikine. Ke zilmê de avê de me bikine. Yanî va jî heram e, va tiştekî nabe va. Mesela em bêjin tiştekî yanî ne meqûl e. Yanî va tişta yanî pir heram e yanî. Hedîse em yanî bes ke tehemûl bikin bes va zarokî hûr merohet tune yanî wellahî tiştekî ne mikeyîf tiştek vê nakeve. Avê qerimî tune ye. Yanî wella zehmet e. Wella ez yanî wesif nabe ku em are bi çiqas ku yanî me me çetin e va avê qat kirî yanî. Nêvê min Kerîmê û ez ji Tozincê me. Ez bûka Borêz im. Û bîna gotî vo dûrî yanî çend sal bûn em ze bîna gotî li vê derê ne em pê re rabûn ov hate bin me em çûne meskenê ov ferat hat me malê me gî ber bîna gotî me terikand em hat çûne meskenê em ji meskenê hatin em nehatine dûzê li jor ferit. Ferat bîna gotî pir bû milet pê erd av dida pê tişt av didan. Me torşê xwe, heywanê xwe gî dibir ser av dida. Niha em vê re diezibin, heya em av didin, avê berdine sotila bi sotila dikişînin em vê re hilak dibin. Û kehrebe tune, em gî ji germo re mirin. Ku av hebe ke kehrebe jî hebe. Û kehreba me tune. Ez dixwazim em ji dewletê derve, ji deran, ji hevalan belkî ji me re vê avê berdin û kehreba me çêkin, tiştê me çêkin. Bîna gotî em bîna gotî gî pê sekinî bûn vê avê bi qasa erd pê dihate avdan, dar pê dihatine avdan, heywanê me gî jê vedixwar. Yanî me Kêf dikir bi ava Ferêt. Bes av ser me qut bû. Niha tune. Em dengê me belkî bêne gotî derkeve derva dewletê derva re belkî vê avê ji me re berdin. Û heval bîne gotî ew bikin îşela îmkanê wan hebe vê avê ji me re berdin. Wala av tune çetin e yanî dea çetin e. Kehreba me jî tune. Niha kehreba em li wê nîvroyê em gî şewitîyan li ber bîne gotî germê em darine hindir or ji hindir zarê me çûçikî mirin. Dest me de zorgî em rê di xetiran serê wan dişûn û germa kehrebe tune ku te merwehokê vîxî, tiştekî vîxî, mikeyfekî vîxî vogî tune. Ew çol e û bîna gotî kehrebe hebê em dîna wê xwe vê dixin dorê xwe av dikin em ew dikin tune ye. Vogîşkî tune. Em dixwazin dengê me derkeve dervo belkî yardimiyokê ji me re bikin ava me were û bîna gotî me berê li vir kêf dikir ava me li ber me û me kon û satila xwe tê de kira botona. Çû av nema.